Hunermendekî mezin, hunermendekî gelêrî, hunermendekî ewqasî milet jê hez dike. Ku riya ku tu tê de diçû dûm bi kêf û şahî bû. Her kes pê dilşad dibû. Ewqase karîbû jiyan bi çandana di nava rihê miletê xwe de. Mirovekî pir berxwedêr. Li hemû ciya bû. Bi nava şehîdê xwe re bû, di nava tekoşîna xwe de bû, di nava çalakiyên hunerî ê ku rexna civakê dike û rexna û gelê xwe diparêze. Em wek rewşenbîrên vî miletî em ê bimînin ber xwe bidin yanî. Ji bo bavê teyar, ji bo hevalê wî gişî wê di dilê me dibijîn şehîd namirin, şehîd namirin. Ji bo me bavê Mezlûm, bavê teyar êşekî giran bû. Bi rastî hunermendekî ku em 40 sal e em li ser dîmenên ku şadiya ku ava dikir em mezin bûne. Berî ku televîzyonê me jî çêbibin me ew temaşe dikir. Berî ku welatê me azad jî bibe me temaşe dikir, moral dida me. Niha mixabin em ji bo şehadeta wî diaxivin. Lê berxwedana gelê me çi hunermend bin, çi nivîskar bin, çi mirovên şervan bin. Yanî bi rastî berxwedaniyekî dîrokî bê hempa nîşan didin. Deqe bi deqe top û teyarê xwe dixwaze îrada gelê Kurd, dengê hunerê, dengê şanogera qut bike. Îro em pêşgirtiya van kesê me yê ku bi qedr û bi qîmet tê kirin em dibêjin êdî çiqa dewleta Tirk bixwaze dengê hunerê qut bike em jê re dibêjin wê nikaribe.